Sala me her wiha lazim kete çarşemba serê Nîsanê. Ew ji kengî bo çi bû? Walla çarşem bû û îda teban em dibêjinê serê sal yanî sersala serê sala me ye. Û nik me geleka mezin e û geleka muqeddes e. Û ev ye qedîm e berî Şêx Hadî Mecnûnî ye. Û ne şert e li çarşembûyê. Ji çarşembûkê kefte serê Nîsanê û ma etûl ji çarşembûyê hêla. Yanî çêdibû daymen serê Nîsanê be. Baş ewil rohevê çarşemba serê Nîsanê fe daymen hêla li çarşembûyê. Û ya qedîm e berî Şêx Hadî ew îdeke ji çend îdiyet me hema nik mamosta. Êd resmî kî ji wan in? Îdêt me îdêt êzidî ye êd resmî. Ewel sersal e. Serê salê ev e îdeke me ye muqedes e mezin e. Salê çarşemba serê nîsanê ev e îda me ye îdeke mezin e ewel îd ya me ev e ye. Piştî wî tê rojêt êzî û têt Cemaya Şîxadî û îda Çilê Havînê û îda Çilê Zivistanê û îda Xedî Lyas û Efnê. Tilkiya batizmî wahey. Çi maneyê nav wan wahey û nav êzidiyê dînî ne? Wellahî ev îde teb'an îdeke ya xerîb e. Wan Xewlêr wahey û welatê Şêx Xewlêrê çêdikin û em Başik û Berzanî çêdikin. Teb'an Şîngarê nîne. Û li welatê dî nîne. Ya welatê şêx li wextekî ye û ya ya çêlke li wextekî ye û ya me li wextekî ye. Ya şî ya welatê şêxê diyarê ya şîxadî ye. Em zanîn mana wê çi ye û zibabê wê çi ye. Bes ya çêlkî ye ez bawer dikim ya qedîm e berî şîxadî ye. Bes yanî bi mezbûtî em nizanîn ya ya kengî ye. Bes ya qedîm e. Ya Xwedê û Tawisî Melek dibêjin û dest ji texaliya xwe dikin. Îro rojek li gor bîr û baweriyê Êzidiya, roja batizmiyê ye, rojek li gor bîr û baweriyê me rojek qutsal e ji me re. Ez dixwazim herkê salon bê qerebalix bê. Hemdî dengê me herê hev û li hev guhdarî bikin. Batizmî çi ye û çima çêbûye û ji bo çi vê kêfê, vê batizmiyê em çêdikin? Hinkî jî li ser tarîxa batizmiyê û li ser anlama batizmiyê dixwazin li gor karîna xwe, li gor zanîna xwe ji miletê xwe re di xebera bêjin. Erê, batizmî hinkî ser dîroka batizmiyê, batizmî çi ye, çima çêbûye, em biştexilin. Û ya di doa jî madem ku êzdî li vê derê gihane hev, civînik êzdî ya li vê derê civakê ku wan gihaye hev, hinkî jî li ser îtîfaqa êzdiyan dixwazin ji we re biştexilin. Batizmî li gor zanîna me. Ji bo pîryanî çêdibe. Pîryanî li Dêrdîlê Tahir gundê Dêrdîlê raserî Midyadê hûn hemê nas dikin. Li vê derê li gor bîr û baweriya Êzidî ez dibêjim, tim û daîm li gor bîr û baweriya Êzidî ez dibêjim, Pîralî çû ber pezê reh. Şivanê reh bû. Lê belê li gor gotinê reh jî rihke qenc bû. Reh rojkê derdikevê, tênê xwe didiyê pîryalî dera gotgihiyê çemê xwe li herdê dêxê, av derdikevê, pezê xwe jê av didê. Wî çaxî reh bêjiyê Te ez gunehkar kirim, ji bo çi tu bûyî şivanê min? Pîryalî jî dibêjiyê tu ev der warê min e, ciyê min e. Pîryalî û Reb. Dibêjin heyra em ê herin kî ji me pêşî giha Êrdîlê ew der cihê wî ye. Dibê pîryalî dibê kevoke spî û difirê. Rev jî dibê kevokek difirê. Lê belê pîryalî berî digihê Dêrdîlê. Li hemî devera, hemî ciya hûn dibêjin, hûn ji me re tiştî nabêjin, em jî dixwazin vê derê tiştî ji we re bêjin. Seba wê em jî dixwazin riştexaliyê me guhdarî bikin. Bera hemî bêhna we fera bê, programa me yê dest pê bike. Piştî wê re tembûr heye, deng heye. Hûn sax bin va ez heme ez hazir im ji we re. Li wê derê Pîryalî jî di rebê tê tora hevêrka. Rehb jî pê re ya. Toriyê me vê kêfê, vê batizmiyê, xwarinê û diherikînin û kêfê dikin, dawetê dikin. Anlama batizmiyê ev a. Pekî me hîna rêb heye. Di dinyayê de ti tiştê bê sebeb nîne. Wî çaxî li gor gotinê dibêjin Re'dî bi rojî bû, êzdiya jê re mehîr çêkiriye. Îşte piştî wê re tê Qelacê Dasika, di karî xêrê Pîryalî tê Qelacê Dasika, Xwe heftî kir re ew jî eynî tişt eynî vatiştiyê jê re çêdikin û pey wê re li ziyareta Darê Pîrxeymî hûn tevan nas dikin wê birê xayîb dibê diçê. Rihê Tawusî Melek li ber Pîryanî de bû. Rih ke qenc bû. Îşte batizmî anlama wê ev e jî, bi tûnê miletê dinyayê hirf û edetê wan hene. Bi tûnê miletê dinyayê her yekî navik lê ye, nîşanik lê ye, îşaretik lê ye. Ti geyakî ji çolê biçinê, ew geya ila dikeve sinifekî. Yanî ew geya ya hindekof e, ya kartî ye, ya nefel e. Ti tiştê bê nîşan nehatiye dinyayê. Seba vê yekê piştî batizmî wekî dijî anlama wê ev e, yanî miletê dijî rojik halo xweşî, rojik batizmî ya mehniya wê temîzî ye. Însan xwe temîz dike. Roja pêşî cila dişon. Roja pişt re pez digirînin û roja din jî dikin batizmî kêf û dawet û dîlanê dikin. Yanî roja batizmiyê însan gereke temamîle xwe temîz bike. Ruhen, bedenen, qelben gereke însan temîz bê. Anlama batizmiyê û nema batizmiyê sebeb em bêjin çima xaltî batizmiyê nakin? Qey Xwedênekê ne êzidî ne? Belê, ew jî wek me êzidî ne, lê belê biner aliyê bişêriyê yanî yanî aliyê xalta batizmiyê nakin. Ev batizmî jî batizmiya pîryalî ye. Em şexsê me em gelkî bi vê batizmiyê jî serbilind in. Sebeb tê bêje çima? Çimku 40 pîr heye. 40 pîr heye ji xeyra me va pîra 40 badê pîra heye. Ev batizmî batizmiya Xwedanê me ye li ser qismê çêlkiya heq e. Piştî gotina batizmiyê ku karibin qasî batizmiyê me da fêmkirin ji we re hinkî jî hûn temam guhdarî bikin ser sorinê êzidiya, ser problemê êzidiyan dixwazin biştexilin. Ji beriya mîladê 2500 sal gotenê jin û mêrik jî hebûna. Hevqa êzdî wê jê çêbibûna. Sebeb çi ye, ji bo çi ye? Piştî şoreşa Mihemed êzidî hatin qelandin. Mêrkê ku bi kurmancî jî ştexilê dînê wî dînê êzîd e. Tarîx vê dibêje. Ne ez dibêjim. Tarîx vî tiştî dînê, tarîx vî tiştî dibêje. Kî karê qarşê tarîxê bisekine, tarîxê red bike, bere bûrin red bike. Seba vê yekê. Ordiya Hezretî Muhammed di rojekê de, ordiya Hezretî Omer di rojekê de li bajarê Diyarbekirê 62,000 Êzdî kuştine. Ha em dixwazin vê bêjin, temamê tehdêriya, zulm, zorê, her türlü wê zulm û zorê li Êzdiya hatiye kirin. Kes nikare bêje nebûye. Bûye. Seba wê yekê heta îro ji top gereke zulm û zor li me nebe. Gereke zulm û zor li ser mêrkê Êzdî nebe. Ez careke di gotina xwe tekrar dikim. Careke din tekrar dikim. Ey xortê Êzdî, tu karê kawacî bê, tu karê PKK'lî bê, tu karê komkarcî bê, lê belê ji bo miletê Êzdî miletî bindest e, perîşan e, feqîr e ji bo wê jî rojê nîv saetê bifikire. Gotina me ev e. Gotin gelek heye, em li xwe xwedî derkevin, li miletê xwe xwedî derkevin, pê re welatê xwe jî xwedî derkevin. Zor spas. Thank you. Ew. Ser xêrê bî. A dijboyî sêşefka we ya, êvara şevrakiya û batizmiya we hemû haya û ku êgo salûn dayî me gelkî kê lavla bê zarokê we der kemij der wev der bihatila din pera din medin zaroka dir we ew kê go peqin û ji der peqin. Ewî li wê deriya li wê xurçe tûn hemû zanîn êgo xêra xwe ji sedqey serê xwe zarokê xwe jî bide ne ewce êgo saet û kêliya min ji hev ribêjin. Û yemanetî zaroka ji boyî Xwedê. Pera me di zarê xwe rî di we ew ka miqabil kirin, di li wa de ewa feqîr in, cehda îşkal kirin. Pawlos ev di cara tê, ji boyî Xwedê ew me kir ku hêdî û xortê ku reqisin jî ê ku ji boyî reqsa xwe gerek ozanê we dewam bikin heta sibî ew jî xêra xwe ew jî karin bidin. Ew jî karin xêra xwe bidin. Ji bo ozanê wan heta bibîn heta sibiya ji guneha betilê him xêr e û him him ewa jî. Wê go xêrê jî bike ha masa xêrê we ha li wir kes nikare bikeve ber xêr û gunehê kesî. Hêj ya we hemû ye. Gerek hûn her tiştê xwe temîz e bikin, zarokê xwe diqetlîbin, salona xwe diqetlîbin, li xêr û xêratê xwe diqetlîbin, heyr û batizmê xwe diqetlîbin. Li kultura xwe diqetlî bin, herf û edetê xwe diqetlî bin û zaroka xwe rî şevê ji vê îşev filan şeva îşev şeva şevronk ya şeva gereya ya batizmiye ya da zanibin heyr halo. Gerek her sal bi wextî em hemeyê polga kîsin ey di vê tarîxê de em batizmiya xwe bi kêf û eşq çêkin. Ne hewce ye ku salek de em li hev bikerin û bêjin hev. Hûn hemûyî nas kin tarîxa xwe, hûn hemûyî zanin. Ew ji kêfa piyadiyê were ya û ji heyda were ya. Gerek hûn hemî ferqiya we hemû ya nina. Ki kare bê vê derê ev mikrofonê hemû ya. Gerek hûn hey bi heyda ferqî bêje me zarokan. Em 500, em 5000 kîlometre hêj doro vanî ketina. 5000 kîlometre hêj doro vanî matina. Ev der ne tola ne çol e. Ev batizmiya me gîsin ya heqîqî ev e dewamlî ya. Ne ewceyê salek dem termîna bidin hebo em bakin hev. Batizmiya we tev ser xêrê bê. Ez batizmiya Êzidiya ji dil û can pîroz dikim. Hêvîdariya dilxweşî û kêfxweşiya hemû bira dikim. Kî bigerama, belkî va zaroka pîreka halo ev dinedîta. Û îsal me halo kir salek din extiyarê me hana. Ber extiyarê me û bikin mêvanê me hatin jî me xwest em xwarinê bidin wan, ew ê bidin wan hûna ji me diyan perçê xwe anîbûn xwediye salonê xeyrî ku çima we anîna. Nax me xwest em tişkî na xwe pêş bikin û ji mêvanê xwe re xwarinê bînin, xwe xwarinê bînin ji kîsî me bi wek daweta xwe kê mêvanê te tê rûnê hemû tişt heye me xwest em wilo bikin vêca saxim diko Û new bikin mala we ava em xwarina xwe salek tê yanî xweştir çê bibe hêmê memnûn bin. Zarokên me û ana hesa bi xêr silamet bikin û ji tê me çavê zarokê we û destê mezina û biratî û şêranî xwe û biratiyê zgerdî memnûn bûm ji we û Xwedê bike hûn tev di hesa li dilê xwe ji xêr û silamet bikin. Ez tê me destê şêxa û pîra çavê mirîda û ji gelî wî xêr û silamet. Xwedê bike hesa bi xêr û silamet dilê xwe ji halo bikin û min qebûl kir hûn ê ew ê hatîn vê salonê û temam hatin basimiya min û ez gelkî memnûn bûm û ez bextê Xwedê de mizîkar hêdî kalê min gelkî dengê mizîkê hilnedin xeyîrên polis we û xatirê we. Ji kerema xwe re her kes ciyê xwe bigire. Dayikno, bavno, ji kerema xwe re pênc deqa li zarokên xwe xwedî derê. Gelî mîvanê hêja, gelî xelqê Kurd, Kurdê Êzidî. Sersala we, batizmiya we, îda we em bi dil û can pîroz dikin. Gelî hevala alê Êzîdî mêvan tev em birayê hev in û tev miletê Kurd yek qebîlet e û tev yek xwîn e û tev birê em birayê hev in. Ê mêvan jî li ser çava hatin û miletê Êzîdî jî mecbûriya ku vê batizmiya xwe yanî heyda xwe pîroz bikin û ev heyda Batizmî, miletê me yê Êzîdî ê gelekî ji min biqeherê, ji ber ku ez ê rastî bêjim û ji texaliya rastî tendik ji herê di nav de heye, hevalê yekî diqeherê. Tarîxa ku Zerdeşt, dewleta Zerdeştiya ji hev bela bû û ketin qulê çiya û jiyana xwe di şikeft û qula de derbas kirin, Ew hingî ev heyda ha pîroz kirin û ev niha îro li salonê tune serê malê li gorî nefsê hindir û wilqa çira çê dikin û êgir berdidinê û li ber wan çirayê xwe diha û dirozê xwe û ricûî xwedayê xwe dibin. Û ew agir, agirê Newrozê ya ber qinaeta milet qenc bê ku ew agir nê batizmiya agirê Newrozê ya sala nû e. Û îro ne batizmiya ji ber ku salon îro hate girtinê heta nekeve sala nû bi zimanê bi tarîxa kurmancî, bi tarîxa kurdî sêzdehê Ê vê mîlada ha nû û yek û çardehê wê yekê me ya ileyî divê bikeve sala nû heyva çila. Ileyî divê heyva çila piştî pazdehê heyva çila ê bikeve piştî pazdehê heyva çila sersala me ya nû a. Û îro di nav welatê Çêlka de, Çêlka em ê bêjin ji Rava Bota û heya ku tu bikê Qamişlo, Ew Torul Ebdîn tê hisabê, ev welatê çêka pêşî ev heydaha qutlemîş kirin di wa çiya da, di wa şikefta da. Û miletê mêvan hûn ehla û sehla ser çerve hatin. Ez ê xeberkê bêjim hûn neqeherin ji ber ku hebkî belkî ne dirist e. Me got Mesûd xwar Yezdanî. Kurdo rava ne bi giranî. Ev çi camî ku te li Kurdistanê ava kir, çi cilik û nimêj ku te di mal de danî. Heta cilik û nimêjên malê we na, hûn dûrî welatê xwe na. Roja Pêxember Mihemed Pêxember misilmanî çêkir, ji hinkî heta niha em pkk na, ji ber ku em êzîdî teslîm nebûn û me şerê xwe di qulê çiya dikir heya roja îro em teslîm nebûna zor spas. Rehma Xwedê dê bavê we qisûrê nekin belkî wê pîrî birçî ama belkî birçî dijî hebe. Xwarina me ma rişt bîryanî me aliya perçê ma ê xêrê ra gerek hûn bixwin. Yekî ku yekî ku mêvan kî hebe nanî zava û xwarin goşt û ew tim heya ber ez hişar bim mêr min re bixwin. Û bavê xêra rehmet dê bavê we belkî mêvanê Kurd ez dibê ji Xwedê. Yekî mala wî belkî ji mêker xwarin nan goşt heya. Ber awa kir masa manî çemê me yê wir bixwin. Wê ji wir çend dîroka diyarî kin. Em batizmiya we pîroz kin gelî hevala. Zor spas. Seeta we xweş. Ka piçkî, ka bigire piçkî xweş bibe. Ji kerema xwe rê veke. Ha, ser. Huzur. Xweşanê xweş dest xewata xwe. Ez jî bi xwe elawî me, kurmanc im. Bi tunê xwişk û birayê Yêzidî, kurmancê Yêzidî bi tûm eydîya wan pîroz be. Bijî serê Apo! Spas. Gelê welat ez bawer dikim salon ji ber ku ev hûnbarê ew li ewanê ji muzûkê re belkî dengê muzûkê nexweş tê hesabê ji ber ku qisûra we efû bikin û deng ji ber ku hindik bê salon ne li gora wê muzûkê ya salon pişkî wilo ne derba xwe de ya ne li gora muzûkê ya dengê muzûkê pişkî zêde bê ji qisûra efû bikin ji ber wê yekê Çê nabe mesela yek dengê muzikê gelkî kêm bike. Çiya.